Bi pendên kurdî dîsa ev pendê vê pirtûka xwe ez ê ji we bipirsim. Kurd dibêjin pêta dil ka xwezî bi divê kurd dibêjin ber bi şerê sibeha de here û ber bi xêra êvarî de mere. Fermok. Eyn divê şerê sibê ji xêrê êvarê çêtir e. Tiştî ku ji sifteh de meragê çêtirî ku xêr talî meragê. Wanî bîtir nizan. Tamam. Spas. Ber bi şerê sibeha de here û ber bi xêra êvarî dinere ji ber ku sibeha ronî ye. Tu kari derdora xwe bibîne, tu kari tiştê ki veşartî bibîne, tu kari van tişta bibîne ji ber ku şer jî hebe tu ji pê nayê here. Lê xêra êvarî nere ji ber ku tarî ye. Tu nizanê ku şer û nebaşî di ku de yê ya wê ji kijan alî de bê te. Em herin cem Bavro. Kurd dibêjin buharî pez, payîzî rez, zivistanî ez. Ji nifir bi xêra xwe bêje. Buharî pez, payîzî Rez, zivistanî ez. Buharî pez xêr û bereketa tiştê ku ji heywan çêdibe, şîr e, rûn e, nîvişk e Belê. û xêra buharî ye. Zivistanî ne ez zivistanî tişkî dibe zivistanî. Zivistanî heqî Payîzî rez, germkirinê ne. payîzî rez. Payîzî rez erê. Payîzî rez e û zivistanî ez in. Eh. Zivistanî tu tenê yê tê li malê rûnê tu tişkî nake. Baş. Ne ez ji xwe nabêm ka hinek din bêjim wê çaxê ez ê bêjim ji bo xatirê ji bo xatirê çi ji bo xelek kulo dirêj nebe di vê şîrovekirinê. Buharî pez ji ber ku wek ana bavro got şênkayî heye Xak kesk dibe, pez karê tu biçêrîne û tu wan diçêrîne bi kêf û xweşî û têra xwe dixwin. Payîzî rez xebat di payîzî de di reza de kar dikirin, di mêwa de kar dikirin. Ji ber ku wê demê dawiya havînî de îca tirî û ji pêvî tirî hemû wilo Em dibêjin distewiyan çêdibî. Çima zivistanî ez? Ê ji piştî buharî westiyaye mirov di karê pez de, payîzî jî westiyaye di reza de, zivistanî jî ji xwe re ji rûnê wek dibê xwe vehesîn. Rûnê û li kêfa xwe biner. Ev di van her siya de wilo dibêje. Ez herim cem Abir Sebîl, Kurd dibêjin buhar e, dew tirş e, xew bar e. Silav û rêz mamoste Elî spas. Buharî dew tirş e. Xew bar e. Xew bar e belê. Bihariya de wekû bêzariyekê cem mirova çêdibe pêtirî xew xew xweş dibe. Dibe wekû barekî ser milê mirovî mirov di xew ve diçe ji ber ku werzişekî şêrîn e û li ser dirêjaya dîrokê prensîpên Kurda gelekî bi siruştî û biharî ve hatine girêdan. Weteya wê pendî gelekî ciwan e. Dew tirş e, ew dew jî di prensîpê dew de wekû dikarî bêjî madeke hişbir tê de heye. Mirov bêzar dike wisa xewê bêkî xweş dike. Ji ber wê çendê dibêjin bê dew tirş e û xew bar e û bihar jî li dar e. Belê. Bihar e dew tirş e. Çima dew tirş e? Ji ber ku şênkayî ye. Yanî ka tag mast jî mastê buharî û ê havînî ne wek hev e. Ji ber ku pirêzê pirêzê di ber genim wan dimînin, gava ki pez dixwin şîrê wan bêtir rûn tê dihekê û a buharî ji xwe penêrê wê jî ne wek ê Penêrê wê jî ne wek ê demê din in, wek havînî wan. Ji ber vî hawî dew tirş dibe. Ji ber şênkayî hinkî cûre cûre ne, gelek rengê şênkayê jî dixwin ya dew tirş dibe. Xew jî xew jî bar e, ji xwe wek Abir Sebîl got, ji ber ku xweş e, Xwezayî pir pir xweş dibe. Di vî hawî de gavagê di buharî de yek radikeve dibû wek barekî laşî jî giran dibe ji ber ku buhar ji tevlevê hez dike hingî ji ber ku şênkayî û xwezayî xweş e. Ji ber vî hawî ez harim cem Hozan Robarî. Kurd dibêjin bayê reş bayê baranê yî. Bayê reş bayê baranê ye. Belê. Ê belê rast e. Leno bayê reş dagirtiye ewr ewr. E. Ewrê reş ewrê baranê ye. Ama dibên. Belê, belê. Ji xwe bayê reş bayê baranê ji hêla rojhilatê û tije baranê û mere nas dike, bi xwe mere nas dike ku wê baran li dû wê bê Mistefa Kût bareş berê a be ebesê min got min got ji hêla min wilo got ne min got ji hêla rojhilatê rast e. Ji xwe navê wê navê wî alî jî Bareş e û roj ava navê wê a durist Baweş e. Ji ber ku Bakur, Başûr, Bareş, Baweş ê na me kiriye rojhilat û rojava û tişkî wilo bi vî hawî. Bayê Berê Mistefa Kut ez ê vê ji te bipirsim bê heyvan şîr qîmax nagire. Belê. Bê hêvan bê şîr bê hêvan qeymax nagire. Yanî hêvan wek şîret in ew ereb dibên nesayih em kurd dibên şîret. E tu bê şîret hewe em nas dikin ya ne gerek tu bê bi ereb dibêjin. Em nas dikin. Got belkî belkî Na na ê nas neke bera nas neke. Kêfa xwe. Tu wek xwe peyv. Şîret şîretê haqilmendan hêvanê hêvanê em bêjin Şirovekirinê ye. Ji xwe şîrovekirina te jêr xweş bû. Ah wilo jî wilo jî mere her carê ne tenê pendê wek pendê şîrove bike mere hinkî al dû wê jî bêçî ye. Rast bê tu li zana gudarî bike jî ji xwe ew ew kesê zana tu li wan gudarî bike ew dibe qîmaxê mejiyê te jî. Ev jî bi vî hawî pir xweş e. Ez ê dîsa herim cem pêta dil. Kurd dibêjin bextê mêran zêr e. Miqtid Nîzam, dibe ku te ji her kujekî pirs kir, ew jî ew jî ewekê bibêjin yanî ew jî mînakî bibêjin jî. Ne bes a te pirs kir, dibe ku ji cem xwe de jekê bibêjin jî. Bername mamoste me nîqaş mabênê min te de çêbû. Niha bername te daniye wextê ku te pirs pirs kirin Di hundir wê pirsê de ew ê kesî ku dikê persifê bide ew jî kanibe ew jî kanê ku li cem wî herin li cem min pir in li cem min xelas nabin. Dibê axel Her min yek ji te pirsî tu jî yekê ya di dua bêj. He. Dibê axel axelixî bi şorba sar nabe. Ê ji me şîrove bike fermo ke em ji te gudarî dikin. Ha. Yanî kes tamam berê me got me got hûn jî gudarî kin. Wextê kes nehenin doza axelixî dikin yanî xwe dihesibînin û serê xwe bilind dikin lê wexta ku tê wek dibên kêr li hêstir sekinê û tu dixwazî ku wî nas bikî tu nêrî tiştek cem tune ne yanî lê bes manewiyatê xwe bilind dike û ez axa me û ez wanî me û ez wanî me lê tiştek li cem tune bingeha xwe tune ye yanî ne Seqafet li cem heye ne wek dibêjin mal li cem heye ku pê a na axelixî bi du tişta dibe. Bi seqafetê û zanebûnê û bi mal dibe. Ha demek wek axê heft gundê vala. Aha axelixî bi şorbê hinek jî dibê em jî axa nin xwe dihesibînin qemîsekî pak li xwe dikin dibê em jî axa nin lê wextê ku Axalixî gava ku kes ne pê bisekine nikane tiştekî bike ji ber ku ne seqafet li cem heye ku mişkela hel bike ne jî mal heye ku serf bike kanibe wê mişkelê hel bike. Fe dibêjin axalixî bi şorba sar nabe. Belê. Ez harim cem ez harim cem pêta dil. Pêta dil kurd dibêjin bextê mêran zêr e. Bextê mêra zêr e, bexê însanê mêr ti carî şorê xwe naxe, şorê xwe şor in, wadekê dikin tînine cih. Ji vî hawî hatî ino bextê mêra zêr e. Î yekî re dibê tu mêr î, tu zanî ku tu vaya mêr e. Çira tu zanî mêr e? Te berê tecribeyê wî dîne. Yek. Ê di diyan ku gavka dînî dibê Mistefa, mamosta Mistefa dibê dibê axalixî şorbê sar nabe. Axalixî çi bê li dibû? Axalixî ode vedikirin, nan dida xelkê, tişt didane xelkê ku dewkê diket ji hev vede wizan yanî îhtirama min ji Mistefê re. Ê di diyan meselen got ew e şorbê sar oda vekirî ku yek jî tê mîvanek tê nikanê tiştekî bide û şorbê sar dide ber dide ber dibê axalixî bi şorbê sar nabe. Ma got miflis e miflis e got miflis e yani İşte me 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 yani işte re hîn ew kir min ne wê te ne ew min got îhtiram nîşte re wanî tê gotin. Ê got ez jî bêjim kî dû re ji min re şûre vekî dibê nêvî xwe çi ye serî çer newalî newarek dibirê. Ê Bavro, em herin cem Bavro. Bavro Kurd dibêjin bêbextî li miriyan dibe li saxa nabe. Madam mirov di jiyanê de ye û tiştî wî xuya ne yanî tê yanî yekî mirî bide derwa lê bike mirî çûyê bes ê sax tu dikare derwa lê bike hîna li ber te yê û kare biaxive te re ispat bikin û sax hîna di jiyanê de ye. Kar ber vê bîriya xwe bike rast. Belê. Em abir sebîl. Kurd dibêjin bibe çivîkê newalan û nebe mirîşkên nav malan. Çivîkê newala azadî jiyan dike di newala de, mirîşkê nav mala wekû kesekî ku li parsê bigere. Devê deriyê vî ye, devê deriyê vî ye. Her carê nikilê xwe li devê deriyê yekî lê dide. Çivîlkê newala çivîlekî biçûçik e jî û bi bi mezinbûna xwe ji mirîşkê gelekî biçûçiktir e. Bi wê biçûkbûna xwe jî bi wê firê xwe wa baskê xwe yê kurt li azadiya xwe digerê, li nanekî azad digerê. Mirîşk kultêrxwer e, hero li deriyekî be, li ber wê çendê divê çivîlk be û ne kultêrxwer be. Belê. Spas. Hozan Robarî. Kurd dibêjin bi çavekî li min binêre ez ê bi herdu çavan li te binerim yan binêrim. Erê rast e. Heva hêsan e. Yanê wextê tu qenciyekê min bikî, rindiyekê min bikî ez ê zêdetir bi rindiya bi te bikim. Ev bi vê watê tê yanî. Çavekî min binêre, du çav li te binêrim. Yanî tu rindiyekê min bikî, tu min re alîkariyekê bikî, ez ê du carî û sê carî bi te re alîkariyê bikim. Rast. Baş. Em herin cem Mistefa Kot. Kurd dibêjin bêje rast, razê rast. Divê rast be, ji qeda û bala xelas be. Ew jî xweş e. Ha, vaya redîfê xwe ye. Ew divê rast be, ji qeda û bala yanî wextê ku tu dayê min gotinê te rast bin, ciyê xwe de bin, tu ku de herî tu kî wê gotinê bikî. Bes haşe gudaran heger ku derew hebin, merî ciyekî dibêjî, darê ciyekî din tu nikanî wê gotina berê tu bêjî. Ne ji qîmetê me re dimînê û heqîqetê jî tu nikanî bêjî ji ber ku derew e yanî. Fe divê rast be ji qeda û bala xelas be. Tu rast bêje bi xwe dilê te li cî yê, bextê te li cî yê, tiştek kuro qerbalixî di hundirê te tune yî, tu bi kêfa xwe jî kare rakeve, ew jî rast e. Em herin cem pêta dil. Em yekê bibêjin. Fermo ke, fermo ke. Divê pak ve vaya mîsal li ser keçan divê keç û dê. Divê pak pak e, mak e, çe ye, de ye. Yanî her yek di ciyakî de tê gotin. Pak e, mak e, çe ye, de ye. Gava ku divê pak e, mak e, yanî ji ew ê tê, ji pakbûnê tê, îhtîna bi hundir mala xwe dike, ji nezafê tê. Pak e, li maka xwe hatiye, li diya xwe hatiye. Ku dibêje çe ye dê ye, yanî seqafeta diya xwe rakiriye. Îhtiram û edeb û exlaq diya xwe rakiriye. Eger diyakiya xwe bi çi rengî be ew jî wek wê ye. Kerem ke. Mak rast e ew mak dê jî û kok jî. Belê em em herin cem pêta dil. Ne? Fermo, fermo. Kurd dibêjin ber bûka beravêtî neketiye, bi mankera gocê wî anî şa bûye. Ew te'b û êmegê wê însanê ew bû beravitî bû çû. Merî pir pê nakeve. Wê din. Cotek ji te re wanî ew jî di xizmetê ew ê te de xizmetê malê malê wê de. Ne mirov û ajel ha mirov û ajel dikînin. Ez ez wayne ta heve ser êmek tê. Êmegî hanî boş darê û êmek hanî êmegî hanî ku bi dest te dikeve. Yanî boş neçî. Çîrovekirina wê. Dibê ber bûka ber avêtî neketiye ya bûk ber avêt yanî giyanek çû mirovek çû ne ne kurd dibêjin çi çi li hespê be çi li zikê dê be ne Bine bine tago ber ber avitî binê ber avitî ber avitî ne ji ber avê ketî ber avê ketî çûyî me ewek xwe manaka xwe ne ev ne ev ne. Beravêtî. Binê beravêtî yanî bergûşê xwe ji ber çû. Yê erê. Ê ez jî vê dibême. Ber avê ket çû şikleke beravêtî şikleke. Ê erê ez zan ez dibêm bûk ber avêt bûk ber avêt ji ber wê çû zaroka wê ji ber wê çû çû mir. Tamam. Okey. Ev ev em bên xwesûyê yan xezûrê yan zilamê wê yê li ber wê neketî lê na ta bibûre ne zilam. Xezûr û xesû li ser wan tê gotin. Ji ber ku dibê bûk dêmek ê li ber neketî kî yî ya xezûrî ya xesû yê. Li ber neketiye. Ev yek. Li ber bi çi şa bûye go ew kera cêwî anî di do aniye. Ev ya li ser kesê nezan tê gotin. Go nirxa tişta nizane. Yanî li cîkî, em ê bên cîkî, li hundirê malê bûka wê yan bûka wî ber avêt, li ber neket, çû kêf kir, got kera wî cê wî anî. Ev ya nirxa tiştan nizane. Ber ku giyanek ji mala wan çû, rihek ji mala wan çû. Baş. Em herin cem pêta De ew bi pêta dil yek ê dil. Pêta li cem berê cem pêta dilî. Gavgadinî mesela ser ew ê divê hêsrê çavan e bideyne. Rast. Hêsrê çavan e bideyne bînê ku tenha ji mamoste pirs kirî. Belê. Hêsrê çavan e bideyne. Divê tu bi çavekî min bîne ez ê du çava li te binêrim. Te ser çava şor kir ew jî hate bîra min. Hêsrê çavan e bideyne. Got tu werî li ser mirî min bigirî ez jî wer serî mirî te bigirî. Rast. Rast e. Bavro ba li dîwarê ji derve dikeve. Ba li dîwarê ji derve dikeve. E. Ê walla min nebîstiye. Lê Ka bera yekî dê şirove bike. Abir sebîl. Ez bera ez şîrove nekim. Belê silav û rêz. Bal dîwarê derkev vedikevê weteya wê nake mirov divabû ku baş xwe biparêzî di xaniyê xwe de çimkî dûrî bandora bayê ku bandorekî xirab li ser mirova dike. Dewamî dibêjin dibê bela ji derve parastî bê da tu hundirû de bê parastin. Ba ti carî nayê hundir wextê dîwarê te ê ji derve parastî bê, wekû kesokatî, wekû ew giyanê ku di malê de jiyan dikin, weteya wê amajê, îşarê didê nehu tu xwe biparêze di hundirû de ba li cihekî ne li cihê te dixê. Wextê ji derve de parastî bê tu ji hundirû de parastî ye. Ez ê ez ê ji a xwe bêjim, bi nerîna xwe. Dîwarê ji derve ji xwe ew dîwar ê ku hundir diparêzine, timî li wir dikeve. Ew a parêstina parastina malê ye. Ew o a ku ser serê min ser çavê min. Ew ku a malê diparêze. Ez karim bînim ser çi ez karim bînim ser bav. Timî ê îşkenceyê dibîne bav dibîne ku nahêle îşkence bigê hundirê mala wî. Ew bêtir zehmetiyê dikişîne. Ew keleha malê ye. Ji derve wê diparêze. Karim diber got timî dibê ba li dîwarê ji derve dikeve. Ev dîwarê ji derve gava ba lê dikeve ê ba nema dire hundir, hundir tê parastin bi vî rengî.